Berpirsekî Amerîkî ragihand ku eger heye di çend hefteyên vê de Amerîka dest bi veşandina hêzên xwe yên leşkerî ji Sûriyê bike li gorî biryara Serokê Amerîka Donald Trump. Jeneral Joseph O'Teal, fermandeyê leşkeriya navendî Amerîkî, ji ragihandinê re diyar kir ku derbarê veşandinê ew di rêya rast de ne û da diyarkirin ku veguhestina leşkeran asantir e ji veguhestina çek û texemeniyan. Lewma em niha çek û texemeniyên ku pêwîstiya me pê nemaye vediguhêzin. Li gorî berpirsên Amerîkî ku plana veşandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê eger heye heta adara yan Nîsana bê berdewam bike. Lê ew dibînin ku ev yek baştir e ji bo şerê terorê û Daişê. Lê hindek çavdêrên leşkeriyê dibînin ku eger heye ew leşkerên Amerîkî yên ku li Sûriyê dimînin ber ve Iraqê werne veguhestin ku Amerîka bêhtirî 5,000 leşkerên wê li Iraqê hene ji bo şerê terorê û rêgirî li dubare vegera wê bi taybet ku O'Teal ragihand ku leşkerên wan wê li Iraqê bimînin. Di heyva dawî de ya sala 2018 de Serokê Amerîka biryara veşandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê ragihand. Lê piştire berpirsên Amerîkî berê xwe dane planekî ji bo paşxistina veşandina hêzên xwe ji Sûriyê yan bi destxistina demek dirêj ji veşandina hêzên xwe bi taybet ku şerê Daeş li Sûriyê hîn bi dawî nehatiye. Her wiha gelek şaneyên razayî li bajar û bajarokên Sûriyê hene.